Temaşevanên hêja êvar baş ji Zaxo, ji kêleka Çemê Xabûr, ji kêleka Pira Delalê hevpeyvîneke gelekî taybet min ji we re amade kiriye. Mîvanekî gelekî taybet min ji we re aniye vê derê Hozan Dîno ye. Gelek spas. Gelekî hêja ye bi rastî. Ne tenê Kurd jê hez dikin, biyanî jî jê hez dikin. Her çar perçeyên Kurdistanê ji dengê wî, ji stranên wî hez dikin. Dîno tu bi xêr hatî. Tu çawa yî? Gelek Çi xweş em bi hev hev li vê derê li Zaxo Newse, hev bibînin. Yani, Rastî. Tesadüfeke gelek baş. Gelekî xweş bû. Bi rastî Zaxo hewce ne mirov şîrove bike bajarekî. Em ê behsa Zaxo bikin. Belê. Em ê behsa Zaxo bikin. Me bira hev dîdît cîkî gelek xweş e. Tiştê herî balkêş çi ye temaşevanên hêja? 21 meha Adarê Newrozê de min Newroza Bonê îsal Me dîbeytek çêkir, programek çêkir, romanek pêşkêş kir, Dîno li wê derê mîvanê min bû. Min got Dîno pirsekê ez ji te bikim. Yekemîn bajarê ku tu konserta xwe, yekemîn konserta xwe li Başûrê Kurdistanê pêşkêş bikî wê çi bajar be? Got Zaxo. Min jî ji xelkê Zaxo re got xwe hazir bikin, xwe amade bikin, Dîno tê ev e Dîno hate cem we. Rast e gelek spas. Xweş e ne te werî Zaxo. Bêguman. Zaxo weke min got hem bajarekî xweş e hem taybetmendike xwe nêzîkî Bakurê Kurdistanê ye jî û çiya û xwezaya xwe bajar bi xwe çemê Xewirê gelek aliyan ve mirov dikişîne. Bes ez bira kewanekî vekim nayê wê wateyê ku bajarê dinê yê Kurdistanê nexweş e bila kes aciz nebe. Her bajarek taybetmendike xwe heye. Ez yek bi yek wana bibînim ez ê derheqê wan de jî aliyê wan yan awarte yê cî aliyê wan ê xweş jî bêguman ez ê bînim ziman. Lê ev destpêka. Yekemîn car e tê Yekemîn car e ez têm Kurdistanê min xwest li vir dest pê bikim. Çi xweş e yekemîn car werî Kurdistanê û daxwaza xwe pêk bînî. Yekemîn car jî li vê derê konsertê pêşkêş bikî. Tu ji Almanya hatî? Ez li Hollanda têm. Ez Hollanda dijîm. Ji Hollanda ama tu çûyî Almanya bi balafirê? Ez zanim tu ji Hollanda dijî. Düsseldorfê hûn hatin. Dîno ka ji min re bêje. Yekemîn car tu li balafireke kurdî siwar dibî. Tu hostêsên di nava balafirê de kurd in. Tu li balafira balafirxaneya Hewlêrê dadikevî. Kurd, polîsên kurd pêşwaziya te dikin. Pasporta xwe teslîm dikî kesê ku pasportê kontrol dikin kurd in. Tê yekemîn car ala Kurdistanê li Kurdistanê dibînî hesteke çawa bû Dîno? Tu bi çi hesiyayî? Bêguman daxwazî û hewldan û xeyalê her kurdekî bû ku welatekî azad de karibe bi nirxên xwe, bi destxistiyên xwe bijî, bi rastiya xwe bijî. Min nizanibû bi rastî dema ku ez balafirê siyar bûm weke te jî anî ziman, Min hêr kurdî de axivim ecêb hat. Çi xweş e. Daketî dîsa kurdî, asayîş kurdî, xebatkar kurdî, polês kurdî. Mirov hîs dike ku tu li mal î. Yanî hestekî cuda ye weke ku min got her xeyalê her kurdî ye. Yanî ev tiştekî xwezayî ye jî. Ji bo wê jî yanî dinyayê de wisa sînor hene, welat hene. Her kes bi netewa xwe şa dibe, serbilind dibe, netew wisa pêş dikeve. Ew hestekî ecêb bû bêguman ez hîn nû ye, ez hîn Hîn wê germayê de fêr fêr bibim. Lê roj bi roj mirov dilxweştir dibe, mirov matmayî dimîne. Yani ev guhartin tu welatekî xerîb da min Kurdistan li mala xwe de ava kiribû. Kurdistaneke piçûk, şîlaveke piçûk, mirîşkê min hebûn, koşeyekê min ê hebû, xwe re bo xwe çêkiribû belê. Derfetê te tune bin tu xwe re bo xwe diafirinî bes dema ku tu bê xwezaya wê cihê dayik yani Kurdistana ku te xeyal dikir bê dibînî êdê wana li gel te piçûk dimînin qey bêwate dimîne. Xweş e yanî tu mala xwe de li Holanda te Kurdistaneke biçûk ji bo ji bo xwe ji ber ku ev xeyalê her Kurdê ne ji bo dîno tene. Bi rastî ev hestê ku mirov bixwazibe bîne ziman carna peyv têrê nakine. Yani hestekî bêempaya bi rastî. Gelekî baş bû. Ez dizanim niha gelek pirs di serê we de hene hûn meraq dikin hûn dibêjin dil bixwîn. Tu vê pirsê bikî baş dibe. Berî ku em dest bi hevpeyvînê bikin min ji Dîno re got Dîno serbest im çi pirsan bikin got dil bixwîn qet ferq nake ji bo min. Min jî got Ji bo min jî hîn baş e yanî bipirsim û di cê re ferq neke çi pirsan bikim xweş e. Navê Dîno meselen Dîno camêrekî bi rastî baqil e. Têgihîştiye, xwedan zanyarî ye, kesekî ronakbîr e hem. Di hunerê de, heta di siyasetê de, di pêwendiyên civakî de, danûstandina de lê dîno. Tu ne dînî? Ev nav ji ku derê hat bi rastî? Kek Dilbixwîn niha paşnava me Tirkî berê Delî bû. Delî yanî dîn ne? Dîn. Aha. Piştî ev zagonên paşnavê derket li Tirkiyê, paşnava me guhartine kirine Şahîn. Aha. Lê ev ji ku tê kalkê kalkê min navê wî Delî Memed yanê Memedê Dîn. Aha. Bes tê wateya mirovekî bi hêrs. Cesaret. Bi cesaret bi hêrs. Netirs. Ev diçe gundê ku niha gundê me heye gayê xwe xweş dike û dest pê dike çîz dike dibê va hemû devera yê min e. Û wî gundî li wir Ava dike. Ava dike. Piştê wî paşnava me piştê zagonên paşnavê derdikevin paşnava em dibê çi bikin dibê bikin Tirkî bikin dêlî. Aha. Piştê wê dema ku 1991 min dest bi huner kir avayekî profesyonelî ez fikirîm min got ez xwe re navekî yanî navekî Kurdî bibînim. Ê. Bes min cesaret nedikir. Ji ber ku Kurdistanê tu zanî Ger tu serkeftî nebî, tu tiştekî navekî ser xwe bikî, tu ew ê te dîn bikin yanî bi rastî zehmet e jî yanî riskeke mezin bû jî. Radyoyeke li bajarê Bursayê, bajarekî Tirkiyeyê bû. Ez tev li bernama wê bûm. Aha. Navê min pirsî bi tesadufî bi bi qezan der ji devê min derket min got Dîno. Aha yanî bê ku tu hesab jê re bikî. Bê ku min hesabê bikim ê jî derket ev roj, ev roj bû min navê xwe quliband wek Dîno. Paşnava min jî Şahîn bû, min quliband kir Baz. Yani Dîno Baz, yani an jî Bazê Dîn. Aha, aha. Te ji bapîrê xwe girt yani. Erê. Min bapîrê xwe girt, yani bir şeklê hat. Lê tu weke bapîrê xwe wisa Na wele ez em Şerûdî yani te Na na ez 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 kesayetiya min de tişkî wisa nîne. Lê paşnava xwe min hez dikir, bi rastî gelek hez dikir. Yani Delî an jî Dîno. Her jî paşnaveke Li te hat, li te hat ev nav. Ez jî wisa bawer dikim. Cih girt. Cihê xwe girt. Yanî tu edî her kes navê dibêje Dîno. Nav. Edî bû navê te. Bû nav. Yanî her kes bê zehmet, bê şik û bê fikar dikare bi rehet bêje Dîno û wek navekî tê pêşwazîkirin. Yani ji bo wê jî ez jî jê kêfxweş im ji ber ku navekî tu navekî ku tu bîr bikî nîne. Tu nikarî bîr bikî yani. Dîno niha bûye hunermendekî navdar, meşhûr, bi milyona Kurd lê gudarî dikin, jê hez dikin. Dema ku te behsa Radyoya Borsa kir, te texmîn dikir rojek were ew Dînoyê ku nû dest pê kir wê bibe Dînoyekî Kurdistanî ewqas popûler û meşhûr? Mirov, pêşbîniya mirov dibe ku ne ewqas dûr bibîne, Lê min zanibû min de tiştek heye. Aha. Bes min nizanibû menzilê menzila min wê çi be. Yani ez ê çiqas pêş biçim. Her dem bes bawerîke wisa min hebû yani min digot na na ez ê bikim. Aha. Ma bo çi nikaribim bikim yani dengê min jî heye ez dikarim tembûrê jî lê bidimê. Û min hez dikir. Ji bo wê jî dibe ku weke ku min got pêşbîniya ku hetanên aniha min nikaribû bibînim bes Hêvîke min hebû yani min xwe bawer dikir yani. Rengekî dengî te dengê te heye Dîno. Yani danûstandinên min bi hunermenda re xweş e, hunerhez im, dostê min gelekî weke te hunermend in. Rengê dengê te ji ku derê tê? Rengê ku derê ye? Ez bawer im ji Serhedê ye yani Hinekî ber bi muzîka resen ve diçim. Aha, ah, spas. Ne ku bes ne wek dengbêjî wek klasîkên Kurdî, dengekî klasîkî Kurd bes tekil dikim yani bi ruhekî kurdewarî bi enstrümanên rojavayî bes ew hestên rojhilat jî nakujim. Aha, aha. Wana bi hev re tekil dikim ew jî tarzek da min. Te bi xwe ew terz çêkir, ew stayl çêkir? Li gor dengê xwe mesela Ez nizanim hûn zanin hemû stran gotin û muzîk yê min in. Rast e, rast e. Ji bo wê ez li gor xwe diafirînim, li gor tona dengê xwe, li gor kesayetiya dengê xwe, li gor ez bêjim derûniya xwe, li gor daxwaza dilê xwe diafirînim vana. Ji ber ku sînorê dengê te jî hene, sînorê jiyana te, sînorê pîvanê te hene. Tu li gor wan difikirî. Ez her dem dibêjim yanê hunermendek him civaknas e, Hem dîroknas e, hem hem gelek aliyan ve hem rewşenbîr e, hem helbestvan e. Ger tu civaka xwe bi her aliyî nas nekî, tu nikarî li gor kesayetiya civaka xwe strana çêbikî an jî huner biafirînî. Lazim e. Wî alî de xwe pêş bixî. Lazim e gelê xwe, civaka xwe baş baş nas bikî. Çi diqewime, wê çi biqewime. Carina mesela hunermendekî xwedî nirx, xwedî mîsyon, şaşîtiyekê mezin bike, dibe ku hemû xortan, keçan ji hezkirîna welat dûr bixe û tenê pey arabeskê bibe û tenê pey evînê bibe. Tu wê motora şoreşê dikarî têk bibî. Te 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 çawa dikaribû vî xelkî li dora xwe kom bikî? Yanî nerhet te bi rastî te weke Ez peyvan va dilîzim. Ji ber ku ji ber ku zimanê kurdî awayekî wêjeyî pir zimanekî bihêz e. Ez vê mînakê gelek caran dibêjim, ez dibêm min tu hez kirî wek welatê xwe. Ez sînorekî jê re çêdikim. Ez dibêm hedê xwe bizanibe ez te hez dikim bes tu bizanî ku ez te wek welatê xwe hez dikim. Yanê pîvanekî dema ku daydinê êdî tê mana ku ew hezkirina welat wek asteke bilind, wek pîvaneke bilind dibîne û nêzîkbûyîna evîndara xwe jî bi qîmet nêzîk dibe, bi wate nêzîk dibe. Ew jî nirxê wê bilindtir dike, qîmeta wê bilindtir dike. Peyvan ve tu dikarî civaka xwe, em bêjin guhdarvanê xwe biherikînî. Aliyê erênî an jî aliyê neyînî. 30 sal in li xerîbî Belê. Ne hindik e ne? Na, na, bêguman. Tu êşandiye vê xerîbiyê. Kî neêşand? Kî bin bandor nebû awayekî neyînî? Lê xerîbî carna jî ji bo te dibe sedema afireneriyê. Ji ber ku tu cihê ku jê dûr ketî, hestên ku nikarî bijî ji nav dilê te de mane. Çi te diêşîne li xerîbiyê? Yanî meselen çi bêhtir dîno diêşîne? Çi bêhtir wî xemgîn dike? Azadî. Ne azadî. Yanî tu tu car nabî Ewropî, tu car nikarî li kesayetîkê li wir bî. Tu mêvan î. Tu xwe li Ewropa mîvan dibînî? Mêvan î. Nabînim, mêvan im. Wisa nabînim, ji xwe ez mêvan im. Ama tu 30 sal in li Ewropayê. Ez mala xwe de dijîm. Mala xwe de hestên xwe welatê xwe dijîm. Yani tu mêvan î, tu çi bikî bike, tu çanda wan jî bigirî, tu zimanê wan jî bigirî, tu şiklê jiyana wan jî bigirî, tu her mêvan î. Yani dibe ku tu karibî nebî mêvan herî kêm deh jenerasyon lazim in. Wekî dê çênabe. Lê ema zarokê te li Ewropa çêbûne, li Hollanda çêbûne. Dikarin çêbin. Ez wana dîsa nîvê wê yê min in. Aha. Yani ew mala xwe de jî perwerda malbata Mala xwe de hûn bi Kurdî diaxifin? Em sedê heştî Kurdî diaxifin. Yani hemû zarokê te bi Kurdî zanin? Hemû zanin. Rojbîn min dît. Rojbîn Kurdî zanin. Rojbîn vê derê ye. Berê. Kurdî baş. Baş zanê keçeke delal e. Alîkariyê te dike? Ji xwe Rojbîn alîkariya min dike. Wallah. Ez ne tenê me, biryarê min jî ne bi serê xwe ne yani. Aha. Biryarê min Rojbîn Yani digire. kolektîf hûn Kolektîf. biryaran Kolektîf. didin. Rojbîn bi xwe jî doktor e hûn zanin. Yani Erê, rast e. sala pêş me tev de xilas dibe. Dengê we xweş e? Na. Ah, hiç. Bes Te te derbasî zarokên xwe nekir hunera xwe. Na, bila derbas nebe. Çima? Malekî de êşek têre yekî dike. Bes e. Êş e? Bêguman êş e. Berpirsyarî ye ji ber ku. Hunermendî ne stran gotine kekê Dilbixwîn. Yani hunermendî her kes dikare strana bêje. Ez her dem dibêjim hunermendî tu dikarî dabeş bikî. Hinan hunermend hene xwedî mîsyon in, tu dikarî hesab jê bipirsî. Lê hinek hunermend hene ji bo xwe ne, ji bo berjewendiyê xwe yê kesî ne. Ne tenê aliyên aborî ye. Dixwaze meşhûr be, dixwaze bê nasîn, bê hezkirin. Lê pêvanê wê berpirsiyarên civakî zêde xwe berpirsiyar nabîne. Dibê min dev ji min berdin, ez xwe re hunermend im. Pirsa min nekin, min nekin bin baran. Min berpirsiyar nebînin. Ez dixwazim stranê xwe bêjim. Lê ger te xwe xwedî mîsyon dît, wê demê barê te girantir dibe. Wê demê dilxweşî çênabe. Yani carna min re dibêjin Dîno ji bo çi stranê te şayî nînin? Tu her dem stranê bê Rast e. êş dibêjî. Ji hêstirê dipirsin divê stûyê te çima xwar e? Dibê ku dere min rast e. Rast. Yani hîn me pirsgirêkên xwe yên bingehîn çareser nekirine. Em hîn negihiştine merhelayeke azadiyê. Ez hîn nikarim pozbilindiyê bikim. Ji helbestvanekî Tirk dipirsin Nazim Hikmet dibê tu çawa yî? Dibê ez wek welatê xwe me. Yani ez jî wek welatê xwe me. Ez xwe wisa hîs dikim. Yani dilê min tu yê bêjî dîno ev çi reş dilreşî ye tu dibêjî bes nikarim xwe îkna bikim, nikarim xwe qayîn bikim ez bêjim ku wela ez dilşa me. Bes ez bi hêvî me. Hêvî. Hêvî xwe mirov mirov hêviyên xwe qut neke. Te di van sih salan de çend caran vegeriye yan jî çend caran bi serdan çûye cihê xwe? Carek. Bakurê Kurdistanê? Carek. Carekê çûye? Ew jî pêvajoya yekem ya aşitiyê dema ku 2014 de dest pê kir. PDM hûn zanin aliyên civakî de gelek nermayî çêbûn. Em jî çûn, em gelek hunermend jî çûn, siyasetmedar, civaknas, rewşenbîr gelek çûn. Ez jî yek wan bûm. Bes mixabin, sed mixabin neçû serî û em jî vegeriyan dîsa xerîbiyê. Di dilê te de heye tu carekê biçî li Bakurê Kurdistanê? Çawa? Li ku konsertekê pêşkêş bikî? Belkî binêre. Belkî gotina min ya xêrê be. Mesela me gotineke xêrê li li bon kir îro encama wê dibînin. Îro em encamê wê dibînin. Ev tu li Zaxoyî. Te dî çawa pêk hat? Bêguman. Ku der Dîno? Bi rastî Bakurê Kurdistanê. Ez wîya êdî wek pirsekê klasîk naxwazim bibersivînim. Bila hema Kurdistan be kîjan bajar dibe bila bibe. Ez ê dîsa komê ser hev kim. Ew ê bêne. Aha, tê bê dîsa li ku derê be wê xelk were. Wele ew ê bê. Wê derê ne? Gelê Kurd dilê xwe mezin e. Rast e. Yani dema ku te hez bikin wele tu biçî Fîzanê jî ew ê te li wir jî bibînin. Dîno tu ne di bin tesîra tu partiyan de yî ne? Tevî ku min nedixwest bi rastî pirsên siyasî bikim lê ji ber ku te got dil bixwîn tu serbest î yanî tu xwe hunermendekî Kurdan Kurdistanî dibînî. Bêguman. Kek dil bixwîn. Pirsgirêkên te di wî warî de tune ne ne? Na çawa bêjim ji we re daxwaziyên bi kesî bi şexsî ew girêdayî te bi xwe ye. Tu dikarî nav dilê xwe de tiştekî bawer bikî, tiştekî hêvî bikî, tiştekî bipejirînî an jî li gor herikandina jiyana te be tu dikarî bijêrî. Bes tevahî ji bo gelê xwe, ji bo her çar parçeyê Kurdistanê pêdivîya hunermenda heye ku an jî rewşanbîra, kesayetiyên wek we, civaknas her kes lazim e bi netewî tev bigere. Ji ber ku em wek pirekî ne, wek pira delal. Wek pira delal in. Pira delal em karibin navbena navbeyna gelê xwe de hezkirinekê ava bikin, yekîtîkê ava bikin. Yani tiştekî em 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 birçiyê yekîtiyê ne. Ez dixwazim sedemekê piçûk be jî vê wezîfa xwe bi cî bînim. Yani armanca min e sereke ew e. Ji bo wê jî ez naxwazim kesek min sînor bike. Bi rêxistin bike an jî bi nav bike li gel vê rêxistinê li gel vê rêxistinê. Ez ne Bakur ne Başûr ne Rojhilat ne Rojava lê ji bo Kurda kî berdekî kevirekî erdê rabike bide ser kevirekî dî ez Xweş e. Rêz digirim. Xweş e. Min ê hirne. Ve gelekî baş bû. Kêfa min gelekî ji vê gotina te re hat bi rastî. Gelek spas. Dibêje ez weke dixwazim bibim weke pira delal ku li vê derê vê hevpeyvînê em li kêleka pira delal pêşkêş dikin bibin pirek di nava Kurdan de, di nava Kurdistanê de ku Kurdan nêzîkî hev bikin bi rastî jî. Ev e binêre Dîno ne ev pir be tê çawa ji alî din werî vî alî? Ne wisa. İşte mebesta min ev e. Rastî jî wiha ye. Mebesta min ev e. Tu bi ser pirê re derbas bî niha min li vê derê ne xelk diçin û tên li me jî temaşe dikin û li pişta ala Kurdistanê ew xwest pêl pêl e. Armanca me jî ne ev e. Bi rastî jî ew heye yanî. Em edî li vir hev Welatekî azad. Eynen. Meselen tu ji mentiqeyekê yî li bakurê Kurdistanê, ez ji Kobanê me li rojavayê Kurdistanê. Li vê derê ji beşên din yên Kurdistanê hene. Hemû em yanî yekîtî me digîne. Ev lazim e ji bo me. Yani tu dünyayê de hemû mileta mêzeke kek dilbixwîn her kes sînorekê xwe ye, welatê xwe ye, gelê xwe ye, çanda xwe ye, kevneporiyê xwe hene. Her kesî xwe re paşerojek û pêjerojek afirandiye. Rast e. Û saz kiriye û ser van esasa dijî. Bo çi em şerpeze bibin? Bo çi em penaber bibin? Yani mêzekê milyonan gelê me diasporayê ye. Em gi nexweş in. Nexweşî bêwelatiyê ne. Bêmafiyê ne. Ew jî ne sûcê ne sûce. Ne sûceke. Lê ketiye suç ye. Suç lazim e em cudayiyên hevdi qebûl bikin, ser xalên bingehîn hev bikin. Yani em bêjin em Kurd in berê her tiştî. Mafê me yên bingehîn hene. Em xalên bingehîn de li hev bikin. Detayan an jî tiştên piçûk em dikarin dûra nîqaş bikin. Tiştên navxweyî em dikarin dûra nîqaş bikin. Ev tiştekî xwezayî ye, tiştekî normal e. Lê berê her tiştê em Kurd in. Piştê wê em dikarin tiştê din ê nîqaş bikin. Ji ber ku xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê jî gelekî ji te hez dikin. Difikirî rojekê biçî Rojavayê Kurdistanê Çawa konsertekê difikirim? pêşkêş bikî? Yani ez her dem difikirim, nefikirim ez ê biçim. Ne? Ez ê biçim. Kincê kingê şert û merc an jî zuruf ku derfet çêbûn ku em karibin biçin, ez ê bêguman ez ê biçim li wir jî. Em nêzîkî wir in ha? Ne. Yani gelekî nêzîk in. Gelek Yani vê derê em em sînorê Başûr, Bakur û Roj Ez ez dixwazim biçim. Gelekî dêrîk nêzîkî dêrîka Ez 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 dixwazim vê daxwaziyê bi xwe bi riya we jî bînim ziman, bila şaş neyê fehmkirin. Ez îro li Başûr im. Dibe ku sibê li Rojava bim. Şert û mercên Rojhilat çêbibin, dibe ku ez biçim Rojhilat an jî Bakur. Ku derê, ku dere Kurdistanê pêdiviyek bi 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 kurdayetiye hebe, daxwazî ji huner hebe. Yani ez dibe ku ez ne xwe ne tiştek bim jî. Bes dibêjin ya wek morî dimeşe dibe tu ku da diçî dibe ez diçim hec. Dibêjin tu vê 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 meşê nikarî biçî. Qet nebe dibe ez ê wê rê bimirim yani. Ez ê wê rê de bimirim. Yani mirov ji destê te bê tu çi ji bê tu wî bikî. Ez wek qehremanekî naaxifim. Ez ne tiştekîm jî. Xwedî hewldan im tenê. Ez dixwazim vê hewldanê encam an jî serkeftin kek dil bixwin tiştekî din ê. Tu Tu hewl bide encama ew bê neyê ew tiştekî din ê. Wiha ye lê tu dîno tu tiştekî bi rastî ez şaş tu tiştekî mezin î jî. Tu hunermendekî mezin î. Binêre meselen hesab bike tu stranekê çêdikî 15 20 sal di ser re derbas dibin hîn jî ew stran zindî dimîne di nava kurdan de. Tu stranekê dibêjî bandora wê tesîra wê li ser bi milyonan gênc û keç û xortên kurd çêdibe. Ev tiştekî mezin e bêguman. Gencîniya civakê bihêz e. Birêz Dilbixwîn, gencîniya civakê pir mezin e, fireh e. Dema ku rastiyekî bibîne bîr nake. Her pey diçe yanî. Heta ku wê rastiyê dest bixe pey diçe. Ji bo wê jî wezîfa hunermendekî gencîniya civakê bihêz bike û fireh bigire û germ û zindî bigire. Aynen. Dîno deyndarê kîjan strana xwe ye? Straneke min heye ez pir jê hez dikim kesek jê de jê hez nekir bes dema wê nehatiye ez usa bawer im. Ji ber ku gelek stranê min 20 sal derbas dibin pey re nav û deng dibin. Ez her dem dibêjim hez helbestên ku navnîşana wan diyar be ne xweş in. Ji ber ku tiştê ku zû bê femkirin, zû bê têgihîştin, zû jî tê bîrkirin. Hûn baştir zanin ku helbest bê îmge yanî bê cîgir, bê erebî dibêjin teşbîh ne xweş e. Bê wate dimîne. Yanî hevoka ku tu çêdikî wê hevokê de lazim e îmgeyek hebe yanî cîgirek hebe wateya eslî bide. Ez carna strana dibêjim ez mesela dibêm min tu hezkirî wek welatê xwe an jî dibêm Bayê evîna te ser e, germa dilê min direvîne, min tu buharê hezkirê lê çavên te payîzî ne. Lazim e tiştekî ku dibêjî bi riyeke hunerî, riyeke wêjeyî bêjî. Kî weteya xwe yelpaze weteya wê fireh be û her kes xwe tê de cuda bibîne. Ez strana ku ez dibêjim jî Min ji mirinê jiyanek deyn kir ji bo ku bigihêjime te. Destek çîçek ji Zagrosan bi evîn bidim destê te. Mirin nabe tobedar, ne heval nas dike ne jî yar. Wê bê, bê dem û bê war, lê bila me negire bi xewar. Aha. Zêde ev nehatiye naskirin. Nehatiye naskirin. Ez gelek hez dikim. Stranek 2007 de min derxistibû bawerim. Ema nayê wê wateyê ku her stran mecbûr e popûler bibe. Hinek stran bo hinek kesayetên cuda ne û veşartî ne. Ev jî yanê nêrîna min bû. Lê kîjan stranê bêhtir dîno kire dîno? Lê dayê ez gerîla me dest pê kir. Aha. 99 berhema min a yekem bû. Heta Gelek henek çêdibûn digot weleh tu ser vê stranê dî nikarî straneke vê xweşiktir çêbikî. Yanî jê baştir êdî nabe. Paşê min strana çû çêkir. Gula dilê min qetandin çêbû. Ez zarokekî bênav im. Emir ku da çû, oy yarê, yanê dereng neyî zû were, gulê delalê. Her wisa aniha ez bawer im derdorê çel stranî hît zêdetir nav gelê me de her dem tên guhdarkirin. Bes min tiştekî têgihîştim. Tu bi civakê re bijî, civak. Enerjiyekê erînî dide te. Bes tu ser civakê re bijî tu tenê dimînî. Bêhtir ez bala xwe didimê xelk yanî xelkê strana te o yarê ez bere kirine. Û bi te re dibêjin jî di konsêrtan de. Belê belê. Hemû wa dibêjin. Ne o yarê bes bi rastî hemû wa Pir xerîb e. Tu dikarî carek straneke din weke o yarê çêbikî? Mesela bi rastî ez gelek hunermendan meraq dikim û ez dixwazim dema wan bibînim ji wan bipirsim. Mesela hinek stranên te gelekî nav dane. Ne niha, yên berê ne. Yê berê ne. Piranî stranên ku hunermend pê meşhûr bûne, navdar bûne, piraniya hemû yanî sedî nodê hunermendan yanî pir aciz nebin, stranên wan ên berê ne. Çima nikarin stranên nû weke wan stranan çêbikin? Ez wan re dibêm. Tu di wê qenaetê de yî? Belê belê mesela her însanek hestên xwe yê ezeb hene. Hestên hîn destkarî jê nehatiye kirin. Aha, aha. Lê ev dem ne diyare kîngê tê. Dema ku min ew stran nivîsan nizanim yani kîjan hest bû, kîjan ruhiyat bû li gel min bû. Lê ew nayê wetê ku însanek bi aliyê hesta bêsînor e. İnsan bi sînor e. Ne bêsînor e ji ber ku Demekî şûn ve tehlîke heye ku tu xwe nû ve nekî, tu tekrar bikî. Hestên te bişibin hev di. An jî ew kurahiya te ya derûnî êdî têrê neke ku tu tiştekî nûjen, tiştekî wî ya xweştir derbixî. Hunermendî, nivîskarî lazim e ku tu her dem tijî bikî. Tu înskanekî qedayekî vala nikarî vala bikî. Lazim e pêşê de tijî bikî û paşê vala bikî. Lê em çiqas xwe nû ve dikin? Em çiqas dixwînin? Çiqas xwe têrê tujî dikin? Ji ber ku tûrê te de tiştek tune be nikarî tiştekî dî derbixî. Rast. Û her însanek jî hestên xwe yê ezebe ne. Weke ku min got, straneke bêhempa derdikeve. Di demekê de. Demekê de straneke bêhempa derdikeve. Ew naye wê tê ku tu her demê dikarî bikarî bi stranê bêhempa çêbikî. Ne mimkün e. Baş e. Eger em tembûrê ji vê derê bînin tê O yarê bêjî? Bêguman em ê Yani ji ber ku min çima o yarê hate bîra min rastî ji ber ku ew min dît yanî dema ku tu wê stranê dibêjî her kes li te vedigerînin. Tembûr heye. Em akord. Bes ez bawer me lazim e akord be nizanim ama. Ez dibêjim. Stêrka şevên tarî hêviya dilên sarî nabînim tu ji min dûrî. Ji bo hêvî azadiyê şîn bûye ser Zagrosê derket jorinayê xwarê. Oy yarê, oy hevalê, stêrka şevên tarî Hêviya dilên sarî nabînin tu ji min dûrî. Ji bo hêviyên azadiyê şîn bûye ser Zagrosê derket çor nayê xwarê. Oy yarê, oy hevalê, stêrka şevên tarî hêviya dilên sarî. Nabînin tu ji min dûrî. Azadiya vê jînê ji min hate dizînê. Zaroktiya Enqerê. Li pêça xwe jî biriye. Wellahî dengê te li dinyayê be. Gelek spas. Hinek ji bestiya me. Gelekî. Ji bo wê biborînin. Gelekî xweş bû. Xelk li vir kom bûne. Evana li restoranta Snowbarane li Zaxo bi rastî xizmeteke baş kirin. Gelekî baş alîkarê me kirin. Milet li vê derê kom kirin. Mala we ava be. Xêr înşela kesî li te xistiye, te xeletî tiliya xwe qut kiriye. Mijara pir mijareke pêkenokê. Çi ye? Min mirîşkê xwe re xwarin çêdikir. Min nan nan Mirîşka xwedî dikî? Erê deh mirîşkê min hene. Li Holanda. Li erê erê. Walla. Xweniyê min xwenîkî serbixwe ye. Aha. Derfet hebûn min ji xwe çêkir min xwe wan re xwarin çêdikir ji ber derdê mirişka yanê min pêçiya xwe jî birî. Vallahi selametî be. Te mirîşk xwedî kirine. Aha tu hêkan jî Herê rojê neh deh hêka na na neh deh tên hêk têne ji bo me. Ticaretê nakî. Na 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 tişkî Bira nebêjin dînor wê derê mirîşka xwedî dike ticareta hêkan û ya mirîşka. Na wele ema heft heşt hêk têne rojê. Tu jiyana ji jiyana gundan hez dikî? Ez jiyana primitiv yani ya gundî pir hez dikim. Walla. Wele. Aha. Û xêncê wê hobî hez dikim, afreneriyê pir hez dikim. Yani tiştekî nû çê bikim. Mereqa min heye yani tiştê nû çê bikim bi destê xwe. Jiyana te li wir çawa derbas dibe? Ji xeynî hunerê bi tiştekî din re mijûl dibî yan jî êdî te te êdî temamen tu bûye yanî bi karê hunerê re, bi konserta re mijûlî. Çawa ye? Na qe kesek 24 saeta huner nake yani ne ne mümkün e jî. Lê bavekî klasîk im jî yani malbatî bu malbatî jiyana rojane her wisa berpirsyariyên te yani ji bo wek bav wek mêr em bêjin wek xwedî malê xwedî malê ew jî dem digire bêguman ji bo wê jî dem ancak têrê mirov dike yani. Bavekî baş î. Nizanim. Lazim e zarokên bipirsin. Gerek e ji Rojbînê bipirsin. Rojbîn li vê derê ye. Rojbîn li wir e. Li Rojbîn dîno bavekî baş e. Rastî ya. Ne ji bo televîzyonê. Dibêje bavekî gelekî baş e. Yani hinek Rojbîn keça dîno ye li gel wî hatiye vê derê dixtorê dixwînê pijîşk. Dibêje bavekî baş e. Ne ez ez toleransê didim zarokê xwe. Yani karibim wek heval min re biaxivim. Aha. Ji ber ku ez stranê evînê dibêjim ez nikarim tiştek ji wan qedexe bikim. Aha. Ji bo wê ji wana azad in jiyana xwe de. Ku karibin avayekî hêsanî ger dixwazin evîndar bibin, ger dixwazin bijîn mirovên kesayetên serbixwe. Bi dilê te ne zarokên te? Bi dilê min in. Ne. Yanî ew ji te razî ne. Tu ji wan razî? Ez bawerim razî ne, ez razî me. Tu ji wan razî ne? Ji ber ku perwerda ku min da wan, wana jî wek encam paş ve dane min. Ew xweş e ha. Yanî keçeke min bi sporê xweşikbûyînê ye, salonên xwe hene. Aha, ciwankar. Rojbîn bi xwe doktor e. Rêdûr jî karê dîzayn dikir bes niha rawestand ez bawerim ew derbasê pîşeyekî cuda bibe. Bawerim serketîm yani. Eger encam wek ya yê Rêdûr jî wek ya wan be. Hêvî dikim hemû bi dilê te bin û di jiyana xwe de jî serkeftî bin. Dîno ji zaroktiya xwe bîriya çi dikî? Bi rastî meselen em xwe hemû li xerîbê ne. Yanî tu bêtirî 30 sal in tu li xerîbê ye. Ev 36 sal in ez li xerîbê me. Ez nodî de derketim çûme Almanya. Ji bo me her yekî bîranîneke zaroktiyê li pey me maye bi rastî. Meselen tu bîriya çî zaroktiya xwe dikî? Bîriya azadiyekê bêsînor dikim. Yani em dema ku zarok bûn ne teknolojî hebû ne seyare hebû. Çiya yê me bûn, zevî, deşt, zozan yê me bûn. Zarokê niha nizanin şa bibin. Me pêlûstikê xwe bi xwe çêdikirin. Em dilşa bûn, sedema wê nizanim. Anî avayekî zanistê nikarim şîrove bikim. Bes tiştekî zêde hebû li wir ku tu têr dikirî. Menekî tu sî jî tu pê kêfxweş bûyî. Em bêjin gokeke futbolê yeke lastîk jî hema Yeke herî erzan jî dibû armanca jiyana te. Ez baş zanim ku gundê me de xortekî piskilêtek kirîbû, payskil dibêjin. Piskilêt. Em tenê pey wê direviyan. Ya me nîbû, me dixwest em destê xwe bidin. Destê xwe bidin ya na. Ji ber ku daxwazên me piçûk bûn, lê hêviyên me mezin bûn, em piştên piçûk ve dilşad bûn. Lê yê anaha ne wisa ne. Têrê nake ji ber ku însan zindiyek wisa ye ku bê sînorê xwe sînorê xwestekê wî nînin. Zêdetir dibîne û zêdetir dixwaze. Bes dema ku derfet piçûk bûn, pêlûstekeke piçûk jî tu dikirî însanê herî dilşa yê dinyayê yanî. Hunerê tiştek ji te standiye ku tu pê êşan dibî. Berpirsyarî, mecbûriyet, tu xwe berpirsyarî hinek tişta dibînî. Te jî min jî dixwest însanekî azad bim, qet tiştekî nefikirim, derd û xema min nebe, li gor kêfa xwe bijîm, berpirsyarî nebe. Lê tu xwe berpirsyar dibînî hinek tiştan de hember civaka xwe, hember gelê xwe, hember ev nexweşbûyîna, nerazibûyînê te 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 dilşa nakin yan te nerehet dikin. Ev nexweşiya gelê bindest in yani ev ev jî psîkolojiya me ev sendrom heye yani. Dîno mesela tu niha meşhûr î bi rastî ez ne li hember te dibêjim yanî ne mucamele dikim lê tu têyî naskirin şohret çi ye ji bo te şohret? Serkeftin e bes ger bi wate be serkeftin e. Ger alîkî xwe yê zanîstî dîrokî civakî hebe bi wate bi demê. Bes gelek kesayet hene nav û deng in. Bes weteyeke xwe nîne. Naxwazim bi nav bikim bes mînak hene. Ne her tişt e? Ne her tişt e. Mirov dikare hemû avayan şohret bibe. Dikarî tiştên xirab jî bikî, tiştên rezîl jî bikî xwe bidin nasandin. Milyonan ve kes dikarin te nas bikin. Bes bêwate ye we mana xwe nîne yanî. Xweşiyeke wê tune jî. Meselen tehma wê tune, tehma şohretê tune. Girêdayî kesayetiyê ye wî kesî ye yanî. Ez tiştekî wisa zeq nagirim. Ji bo min jî bêwate ye jî wateyeke xwe jî nîne. Bes ger ez dilxweşiyekî, guhartinekî kesayetiyên hember xwe bikim, wê demê ez serkeftî me. An jî civakê bikim, min guhartinek avayekî erênî eger min karibim bikim, wê demê serkeftine. Lê avayekî neyînî civakê birizinî, tiştên xirab bikî, Rêya rasta derbixî wê teqî ev ne serkeftin e ev Baş e tu niha rê dejenerasyon e. Ya rast tu niha rêza konsertan li Ewropa pêşkêş dikî lê ev nû ye ne yanî tu ev ne demeke dirêj e ku te dest bi du sal du sal du sal in du sê sal in du sal nîve tişt. Ev fikra çawa hate te yanî mesele madî bûn yan te dît Na wala destpêk ne te dît ku tenê Newroz û yan jî salê carekê di car têrê nakin yan jî salê albomekê derxî têrê nakin yan jî teknolojiyê wiha kir ku êdî albom vîdeo klîp zêde rola wan nemînin te got ez ê konserta pêşkêş bikim. Xwe nas nedikir. Me nizanibû ku civaka me beşekî gelekî mezin heye ku hêviya konsêre ye. Ne tenê hêviya şeva ye. Ew kultura konsertan di nava xelkê me de cih bûye, cih girtiye? Niha êdî êdî cî dibe. Yanî berê me nizanibû, tecrûbeyê me jî nîbûn. Me hev zanibû, me digot gelê me tê şeva, tê organîzasyonê dinê, şevên rêxistinî. Êdî em çêbikin ji miletê neyê, kesekê neyê. Bes me em viya têgihîştin ku ger tu avayekî profesyonel, avayekî rêk û pêk çêbikî, Pêdiviya gelê me jî heye. Wele tênê wana jî tênê bi cilên xweşik, bi rêk û pêk, bi rêz tên. Hinek evîndara xwe ve, hinek evîndarê xwe ve, hinek dayika xwe. Tênê rûdinên bi dilekî xweş konserê xwe gudar dikin. Ger tu karibî bibî bersîvekê baş û diçin. Lê viya dixwazin dibên em bêne bila kursiyê me jî diyar be, em jî hurmetekî bibînin. Tu jî muzîkeke baş pêşkêş bike. Guhdarî dikin. Bêguman. Ew xweş e ne? Dema meselen çi te aciz dike bi rastî ev ji bo hunermenda belkî her yek bi rengekî be. Mesela derdikevî konsertekê pêşkêş dikî. Çi te aciz dike dema hereketek ne normal di nava konserte de çêbibe? Ez were tiştekê bêjim. Ez qet eciz nebûm. Ji ber ku konserê min de qet tiştekî wisa çênebû. Bawer bike. Mesela hinek hene zarokan bi xwe re tînin dibêjin eger dengê zarokan bilind be. Na ew pîvanê salona hene. Ez wê dibêjim yanî dibêje ez radiwestînim. Pîvanê salona hene ji xwe dinivîse jî wek agahî jî wira jî bi nivîskî jî dibînin. İşte an dibên zarok ev qas salê emrê ew qas be godanka jê re bikirin an jî dibên wana neyînin. Kes jî nayîne zane nikare bikeve hundir. Ji ber ku ne salonê kurdî ne. Yê biyaniya ne tu bê jî nikarî bikevî hundir. Desîbeleke deng heye. Wê derbas bibe qedexe tu zaroka nikarî bînî. Ji bo wê jî pîvanê wê xetê wê sor in, hişk in û diyar in yanî. Bilêtên te ne biha ne. Ve ji bo yanî meselen te ez çend cara dawet kirime lê mecal tune bûye ez werim. Ji bo xelkê dibêjim yanî bilêtên te çawa? Yê min ez bawerim ne giran in. Baş in yanî. Ez pîvanê navendî dibînim. Her kes dikare were? Belê, belê. Yani te ew hesaba kiriye. Min hesaba kiriye ji xwe mecbûrî Mesref jî heye bêguman. Bêguman mesref jî salonê ku ez derdikevim salonê bi rastî gelekî giran in. Yani heqê wan gelek gelek giran e. Lê dîsa jî ez wan pîvana hesab dikim yani em bêjin ji bo xwendevanan heye. Ew baş e. Gelekî prosenteke piçûk em bêjin 20 euro tiştekî wisa heye. Hinek heye 40 euro. Û heta dewlemenda diçe. Normal e. Heta ne Diçe jor. Heta ne 90 euro, 100 euro. Dîsa jî normal. Sedî nabîne bes. Her dem binê wê de ye. Sabir carekê hat konsertê behs kir got dil bixwîn. Profesyonel e bi rastî. Sabir Yasîn berpirsyarê me yê Almanya got dil bixwîn konsertên Dîno pir bi rêk û pêk in, pir profesyonel, memnûn bû yanî. Belê, sax be, gelek spas. Dîno meselen pirseke din ku ez bawer dikim xelk wê meraq dike. Te her dixwest bibî hunermend yan jî te dixwest karekî din bikî? Min dixwest bibim hunermend bi rastî. Kesekî bi destê te girt got dibî hunermend? Mijareke gelekî Berê demeke ev modêla hebû digot bi destê wî girtî wî ew kiriye hunermend. Na wela kesekî destê destê te negirt. Te bi xwe re bûyî ser piyan te bi xwe bûyî hunermend. Lepikê min ê boksê hebûn. Ez Ha tu boksêr bûyî? Na. Ha yanî. Ez zarok bûm. Aha yanî bi zarokî min got belkî tu boksêr bûyî. Demên salên hefteyê de wê demê çepên Tirka dema çepên Tirka bû tu zanî em bêjin bayê sosyalîzmê hebû. Wê demê hevnasîna me, hevnasîna birayê min bêguman bi wan re çê bû. Dihatin diçûn rojek cotek lepikê boksê anîn. Ya min mezeker ne îşe yanî min hinekî me ew kir me îş nîne. Paşê min wan lepikana dan yekî tembûreke şikestî min jê girt. Aha beramberî wê lepikê. Beramberî wê lepikê. Tembûr şikestibû bi zelqan dibû ji we. Bes berê wê ji dema ku ez zarok bûm ji min xwe re qutika leçer he di leçer dibêjin ya qutika wê de ew yê 5 kîlo hebûn da tu zanî. Têl girê dida. Min xwe re têle naylon girê dida min dişidand. Min xwe re pê we strandibû. Lê piştî wê tembûrê birayê min ê ku min mestir wî hinekî tembûr zanibû. Ez jê fêr bûm hinekî. Dengê min jî yê wî xweştir bû. Ez pêş ketim wî dev jê berda. Yani lê min carê dîsa behsê kiribû bernamekî de. Bavê min nebûya destûr tune bû ku niha min tembûr lê bidayê. Ji ber ku rojekî gundê me de wê demê mizgeft tune bû. Mala me de tembûrek hebû. Mela jî her roj mala yekî de bû. Wek mêvan. Mizgeft nebû. Dema rojiyê zanî mehekî, heyvekî. Heta mala me vir tembûra min jî daliqî bû diyor de. Navê bavê min jî Şêx Mihemed e bes zêde eleqa xwe rehmetî tune bû yani tişkê wisa. Got xalê Şêx Mihemed got tu însanekî muteberî bes ev tembûr mala we de ne caiz e. Ne caiz e. Guneh e yani. Guneh e. Bavê min jî yekî hêrs bû bi rastî yekî hêrs bû. Got Mela Efendî got te xwarina xwar çaya xwe jî vexwe ji kerema xwe re ji vir derkeve biçe. Walla. Ez berê pir tirsiyam. Min got dibe ku bêje vê tembûrê bişkînim bavêjim. Ew bû guhartina jiyana min yani min re rê nîşan da. Ez matmayî mam. Dayika min jî gelekî tirsiya yani hember mirovekî ew bêhurmetî bû esas. Lê bavê min paşê min re got got îbadet, bawerî ne tenê şikleke paqijbûyîn e got. Got bira Mejiyê te û dilê te biryareke însanî bide ku ev baweriya herî bi qîmet e li gel Xuda. Gelekî ew gotinê gelek bala min kişand. Ew bû ji min re bû pêşengiyek yani ku ez dest bi huner bikim. Ew nîbê ev tembûr îro destê te de destê min de nîbû. Heta îro hatî. Te niha li Başûrê Kurdistanê te Zaxo dît, te Hewlêr dît, te Dihok dît. Tu dixwazî wekî din çi bajarê Kurdistanê bibînî? Wele daxwaziya min dixwazim biçim Silêmanî. Dixwazim biçim Helepçe taybetî bibînim û her wisa biçim Rojava. Bajarên Rojava yek bi yek li gor derfeta bêguman. Lê demên pêş me de jî eger şert û merc li gor wê musait bin li vir konserekî jî. Li vê derê? Li Rojava. Rojava konsertê xwe Kurdên Rojava, xelkê Rojava xwe hazir bikin Dîno dixwaze were li wê derê konsertekê pêşkêş bike. Dîno zemanê me nema pirsên min ê ku di serê min de bûn, ê ku xelkê ji min xwestin ku ez bipirsim ev bûn. Pirseke mesela tu bibêjî xwezî dil bi xwîn te ev ji min kiriba. Wê hebe li cem te? Wele ana ana spontane nayê bîriya min bes ez bawerim Yani tiştek ku ez aniha bêjim nayê biriya wê me gotin ez bawer me gotin yani me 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 kewa dilê xwe avêt der yani. Avêt der. Gelekî spas. Ez spas dikim. Kêfxweş bûm. Îro li ciyekî wisa xweş û li gel te me bernameke wisa derfet çê veda me me bernameke wisa çêkir. Ez jî gelekî kêfxweş Gelekî xweş bû bi rastî. Ez pir. Tu pişt me pira delal. Çi xweş e. Erê wela gelekî delal e. Germayî jî tune û ala Kurdistanê ye û ev çemê Xabûr jî derbas dibe di kêleka me re deng jî tê. Nizam tê mîkrofonê yan na lê gelek efekteke gelekî xweş e. Lê derhênerê min dixwazin dibêjin bi stranekê bi dawî bikin. Hez dikî? Xatirê xwe bixwazim. Ez xatirê xwe bixwazim. Temaşevanên hêja mala we ava be we temaşe kir ez bawer dikim hevpeyvîn wê bi dilê we be. Bi dilê min bû ez vê ji we re bêjim. Bi dilê Dîno bû eger. Xweş bû gelekî spas. Çi xweş e ku em vê derê li Başûrê Kurdistanê li Zaxo hev bibînin vê hevpeyvînê çê bikin. Spas. Hêvî dikim rojên xweş li vir derbas bikî Dîno. Rojên xweş hêviya me ne. Erê. Te her hebî. Gula dilê bişkêrê Bê baranê evînê Gula dilê bişkêrê Bê baranê evînê Hêviya hatin hatin e Dereng neyê ji were Hêviya hatin hatin e Dereng neyê ji were Gula dilin bişkêfê Bê baranên evînê Gula dilên bişkêfê Bê baranên evînê Hêviya hatin hatin me Dereng neyê ziware Hêviya hatin hatin me Dereng neyê ziware.